Elhamdulillah, elhamdulillah, innel hamdelillah. Elhamdulillahi hamden tayyiben kesiren mübareken fih. Mil'es semavat ve mil'el ard ve mil'e me şa'e min şey'in ba'd. Subhanehu subhaneh ma a'zeme şaneh. Elhamdulillahi nahmedu ve nesta'inu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ve min su'i adabina ve min kurabi ezmanina ve min şerri a'daina ve min şerri enfusina ve min şerri şeytanina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Neşhedü en la ilahe illallahu Rabbi vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'da. Emma ba'du fe ya ibadallah usikum evvelen ve nefsiyel asiye bi takvallahi ve ta'atih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Len yenalallahu luhumuha ve la dimauha velakin yenaluhu takva minkum. Sadakallahul azim. Musulmanê mîvanê mala Rebbil Alemîn selama Xwedê li ser we bê. Rebbil Alemîn xêra we giya qebûl bike. Di vê saeta mibarek de duayê ku hûn dikê bikin di dergahê izzetê xwe de Xweda Ezze ve Celle qebûl bike, ji duayê we giya re îcabet bike. Musulmanê zêde qedirgiran, melûm e ji Edya Qurbanê re zemanekî nêzîk ma, heyecaneke mezin ketiye dilî we. Rebbil Alemîn wê heyecan û coşê ku ketiye dilê we de hîn zêde bike. Ew qurbanê ku hûn dikê şerjê bikin, li meydana mehşerê hûn ê pêşiya we. Înşellah hûn ê li piştê wa qurbanina siwar bine bi teve zariyê xwe pîra xwe derbase cennetê bin. Xwedê vê nasîbê me giya kê. Li ser qurbanê ez ji we re du kelîma bêjim. Melûm e li memleketî me hinekî şerjêkirinê qurbanê hîsal zehmet e. Qurbaneke tu bêyî ez ji Xwedê re bikime qurban derê dorê 5 milyar pere ye. Xweda Ezze ve Celle pir îmkan dane me misilmanay û Rebbil Alemîn em misilman tev kirine birayê hevdî ye. Berê îmkanê me yê kêm bûn, berê me hace aliyê dunyê di tune û li wê hêlê dunyê misilman hewûn, xewera me ji misilmana tune û ku xewera me jî hewû jî dilî me li ser jan dida. Me hez dikir em destî xwe dirêje wa misilmanê feqîr kin. Îmkanê destdirêjkirinê tune û ama elhamdulillah hîro îmkanê destdirêjkirinê hey. Yanî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke xwe de dibêje ku cari cara çêşîdê xêrê xwe zêde bikin. Çêşîdê xêra zêde bikin. Çêşîdê xêra dikê çito zêde bûne ya Resulallah? Li gundê Gûnigê yaşê te bîye şês e bîye heftê ye. Tim di edî qurbanê de xêreke te yê tenê heye. Çêşîdekî xêrekê di heyatê te de heye. Ew çêşîda çi ye? Her edî qurbanê tu qurbanekê ji xwe re bi destê xwe şercê dikî. Yanî tim tu wê xêrê dikî her sal Xwedê qebûl bike. Car cara meriv vê çêşîdê zêde bike. Çito zêde bike? Hîro te li gonîgê şerjê kir, 50 sal in tu li gundê xwe bi destê xwe qurbanê şerjê dikiye, tim tu xêrê xwe bi destê xwe li ber deriyê xwe dikiye. Hîdo vê xêrê xwe hinekî çêşîtlendirmîş bike. Vê xêrê tu bi destî xwe li ber deriyê xwe dikî, hele hîdo jî vê xêrê xwe li Efrîqê bike. Li meydana mehşerê ku xêr û hesenatê te gî hatine pêş te, înşellah û qurbanê te şerjê kirinî jî gî dikê werin li pêşiya te bisekinin. Tu dikê lê binêrî. Va qurbana di filan salê de li gundê Gonîgê te şerjê kir. Va qurbana jî di filan salê de te li gundê Gonîgê şerjê kir. Pênce qurban te şerjê kiriye, ew pênce qurbana gî li gundê Gonîgê hatiye şerjê kirine. Hama tu dinêrî we de qurbaneke dihat, rengî xwe yî ferqlî ye, heywaneke hinekî din e bi ferq e. Tu meraq dikî, ecebe va qurbana a kê ye? Ji te re dibêjin ku va jî qurbana te ye, va qurbanê te li ser navê te bi perê te li Efrîqê hate şerjêkirin. Çêşîdê xêrê xwe em ê zêde bikin înşellah. Hûn kanin bêjin yaw xocam tu rast dibêjî de em emeliyê li birayê xwe yî misilman nakine, em di gundekî de ne, cîranê min e, birayê min e, em emeliyê bi birayê xwe yî xûnê nakine. Em dikê çito emeliyê bi weqfa bikin, bi dernega bikin, li qurum quruluşa bikin, em emeliyê pê nakine. Eynî dilî me dixwazî em qurbaneke xwe ji re bişînin. Em du qurbana li gundê Gonîgê şerjê dikine. Yekê ji xwe re yekê ji pîrê xwe re. Xênceyî Mihemed Nûrî em zanin kesekî em goşt bidinê kê jî tune. Em zanin îhtiyaciya goştê qurbanê kesekî pê tune. Em gî vê zanine ê hema hêlekê de jî em emeliyê nakine. Em hez dikin bişînin ama di emeliyê de sixintiyê me hene. Tu jî zanî ku mera şûpe ji emelê xwe girt ew emelê mera seqet dibe. Rast e win jî hinekê bi heqli ne ama ku çiqasî jî bê emeli ketûyên navberê me gerek dîsa jî em rawin înşellah ku qurbanê me didune se em yekê ji wan misilmana re bişînin. Mutehîtek hey, mutehîtekî mezin e û hîdo patronê mutehît hey ewa jî taşeron e. Mutehît li ba wî taşeronî dişuxulê. Ew taşerona rokê ji mutehîtê xwe re dibêje ku hêdî emegliliqiya te hat, tu dikê va riyana emegli biwûye, mihace te hey. Berî ku tu emegli biwî, ez bîneke di teslîme te kim, wê bînê jî çê bike, paşê were em hevdu helal bikin, te emegli bikim. Mutehît temam diwêje, hinekî jî dikê qineqin, minemin, ew hez dikê hema niha emegli biwê, ê patronê xwe jî diwêje ku vê bînê dijî xelas bike, Paşê ez te emegli bikim. Hinekî dilî xwe naxwazê ku dest bi çêkirinê wê bînê dikê ê hinekî bêdil dest bi çêkirinê wê bînê dikê ya ji çîmento didizê, ji hêsin didizê, ji nizam îşilixê didizê, ji ceyranê didizê, ji avê didizê welhasilî kelam ji rûyê xwe dikê. Ku bînê xelas dikê tê ba wî taşeronî min filan bîna xelas kir avane cigî kilîtê bîneyê ne. Taşeron divê hele yel ez û tu tev herne wê derê em carê kontrol kin. Darin lê dinêrin, em bêjin ya qatî sisî ya qatî çara kilîtê ji nav kilîta derdixê, ji te re dibêje kilîta qatî sisî ya bira a te wê, va 25 si sal in tu xizmete min dikiye, tu li ba min dişixuliye, tu karî min gî dimeşîniye, min hez kir ez di vê bînê de daîrekê hediye te kim. Got kilîtê daîrê didê wî mutehîtî, kilîtê dike nav destî xwe, pê re wecî xwe tev sor diwê, tehl diwê, tirş diwê, fedî dikê. Çunku ew bîna ji rûyê xwe çêkiriye, ji çîmento diziye, ji hêsin diziye, ji ceyranê diziye, ji her tiştî diziye, welhasil kelam xaniyekî emrî xwe yî kin çêkiriye. Ê nizanê dikê di wî xanî de xaniyek ê wî bê. Bi xwe xwe re di wê mala min şewitî, xweskiya min hinekî di va bîna saxlem bikira. Min ji tiştekî nediziviya. Hîro di vê bînê de daîrek li para min ket, patron yek li hediye min kir. Halî me misilmana jî wanî ye. Em Rebbil Alemîn Ezze ve Celle têkine şûnê wî patronî, wî taşeronî, em xwe jî têkine şûnê wî mutehîtî. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle em misilman şandine ser rûyê dinyê semede îmtihanekê. Em bi destê xwe ji nimiyê xwe didizine, ji qurbanê xwe didizine, ji rojiyê xwe didizine, em ji ehlaqî xwe didizine, ji qalîtê xwe didizine, ku çî me heyse em jê didizine. Li meydana mehşerê jî eynî nola wê bînê, nola wî xanî, Rebbil Alemîn Ezze we Celle dikê kilîtekê destê me kê, aşter ra ava ê te yê dikê bêjê ye. Tu dikê pêva binêrî ku emelê te rind in li ser rûyê dinyê, ku tu rind şixulîye se, ku te karekî şeba û semede Xwedê kiriye se, kêfî te dikê bi wê kilîtê xweş bi wê. Ew kilîta înşellah dikê kilîta cennetê wê, ama ku te ne rind kiriye se, di riya Xwedê de tu nemeşiyayê se, Te tim qalîtesizî kiriye, te tim jê diziye, te tim nerindi kiriye se, li wê derê eynî nola wî mutehîtî, dikê rûyî te sor biwê, tu dikê fedî bikiye, xaskiya careke din îmkan hewiya, xewera min jê hewiya, min dest bi vî xanî bikira, min xaniyê xwe mukemmel çêbikira, xaniyê xwe rind çêbikira. Îmkan carekê dikevê dest me ra, firsete xizin e ku carekê kete dest te ku te qîmet zanibû zanibû ku te cara siftê qîmetê wê firsetê nizanbû, îmkan tev ji nav destê te derdikevê. Di nav memleketî me de jî pir însanê qalîtesiz çêbûne. Ji qalîtê xwe ödün didine, qalîtê xwe dikine bin nigayê. Halbukî Xuda Ezze ve Celle însan qalîteli çêkiriye. Fitrêtê însan fitrateke pak e. Rebbil Alemîn Subhanehu ve Teala însan li ser ehlaqekî şebaw, li ser dînekî mukemmel çêkiriye. Ama însan bi destê xwe ji qalîtê xwe didizê. Fitratê însêne pak e, fitratê însêne temîz e. Ama însan bi destê xwe fitratê xwe, ehlaqî xwe xeraw dike. Rokê dûşke ketiye nav avê ye, yekî dostê Xwedê destê xwe dirêje dûşkê dike, bira dûşk di nav avê de nefetisê. Ku desta dirêjê dikî dihûşk nêjîke desta diwê û dihûşk desta da didê. Destê xwe kaş dikê, ayî diwêjê, hinekî diguvişê, careke din destî xwe dirêje wê dihûşkê dikê. Cara didiya dihûşk bi desta da didê û cara sisiya dikê desta dirêjê kê hinek misilman desta dîrin. Bisekine diwê, haşa ma tu kor bîye, tu çima destî xwe israrla dirêje vê dirûşkê dikîye? Tu dikî xêrekê, qenciyekê li dûşkê bikî, her ku tu destê xwe dirêje dûşkê dikî, dûşk bi te da didêye, berde dûşk bira bifetisê di avê de. Ew dostê Xwedê, ew alima, ew şêxa, meşayîxa ku çi ye se? Dibêje ku misilmanê ezîz, dûşk ku fitratê xwe çi ye se, geregê fitratê xwe tînê şûnê ye. Xweda Ezze ve Celle ku dûşk çêkir, dûşk qodlamîş kir. Di fitratê dûşkê de pêdadan heye. Dûşke pê dadê ye. Ez jî geregê fitratê xwe dikime. Rebbilalemîn ez jî li ser merhemetê çêkirim. Ez qalîteli çêkirim. Li ser ehlaqî şebew çêkirim. Dûşk ji fitratê xwe wez geçmîş nawê ye. Dûşk ehlaqî xwe nakê bin nigî xwe ye. Çira ez ehlaqî xwe bin nigî xwe kim? Ma ez qasî vê dûşkê jî tune me. Cara didiya cara sisiya destî xwe dirêje dûşkê dikê. Welhasil kelam dûşk da didê ewa dûşkê ji avê xelas dikê. Yanî heywaneke gereglilixiyê fitratê xwe tînê şûnê de, hîro însan çira gereglilixiyê fitratê xwe naynê şûnê? Xwedê însan viqasî şebaw, viqasî qalîteli çêkir, Quran ji benî Adem ji însana re şand, pêxember ji însana re şandin, çira ew însana gereglilixiyê fitratê xwe naynê şûnê ye? Însanê qalîteli li vî memleketî pir zêde bûn, Hele di vê dewrê ekonomiyê de jî royê zem li ser zemê tê ye, di vê dewrê de jî me qalîta xwe pireka kiriye bin nigî xwe. Esnafa qalîta xwe kire bin nigî xwe, ticarê mezin qalîta xwe kire bin nigî xwe ku çiqasa ehlaqê xwe yê rind hebûn, di vê dewrê sixintili de ew ehlaqê xwe yê şeba û gî dane hêlekê. Binêrin Yûsuf eleyhîselam pêxemberek e, birê xwe jê hez nakin, hasûdiyeke mezin e di nav dilî bira de. Bira herro lê dixin, heqaretê lê dikin, diwên em kokê vî Yûsufî bikolin. Misadê ji bavê xwe dixwazin, bavo Yûsuf bira bi me re were ber pêz, Yûsuf radikin diwin, çe dikine binî bîrekê. Ewanay ehlaqsiz in, li gorey ehlaqî xwe jî hereket dikine. Yûsuf eleyhîsselam çe kirine binî bîrê. Rebbilalemîn ezze ve celle karwanek şande ser wê bîrê. Karwanê dewla xwe bere bîrê da. Ku dewla xwe kaş kirin nihêrîn zarokekî di dewlê de Yûsuf eleyhîsselam rakirin birine Misirê. 40 salî şunda Yûsuf bû mîrê Misirê. Ew birayê xwe hatin li hember Yûsuf eleyhîsselam sekinîn. Destê xwe girê dan, ustiyê xwe xar kirin. Ji Yûsuf re gotin ku birayê me Yûsuf me av bike. Yûsuf eleyhîsselam got ku ew riya we ez çe kirmî binê bîrê wê royê min win av kirûn. Çiqasî însanekî qalîtelî ye, çiqasî pêxemberekî qalîtelî ye. Pêxember giye qalîteli ne, Xwedê me di riyê wan de meşandin bidê. Û Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji Mekkê derxistin, eziyet lê kirin, îşkencê mezin lê kirin, hate bajarê Medînê, pê re herb kirin, welhasilê kelam deh sala şûnva Hat bajarê jê hatî qewitandin, Mekke fetih kir ku çiqasa dijminê xwe li bajarê Mekkê hebûn, ew dijminê xwegî tev av kirin. Qatîlê apê xwe Hezretî Hemza av kir, qatîlê qîza xwe Zeyneb av kir, kurê Ebû Cehîl Îkrîme av kir ku çiqasa dijminê xwe hebûn, wê royê gî tev av kirin. Însanî qalîtelî ye, însan af dike, Rebbilalemîn afkan e û ew kesê af dikinî ji wan jî hez dike. Di fitratê me de jî afkirin heye, di fitratê me de qalîte heye, ama care care em wê fitratê xwe didine hêlekê. Semede şoreke te'l, semede du qurş malî dinyê, semede xetek erd, semede tiştekî bêemniyet em bi sala hev re şorê nakin. Em gerdenî hevde aza nakin, em hevde af û mexfîret nakin. Rebbilalemîn qalîta me giya zêde bike. Qalîte nora min gotî Xwedê toximekî mezin e kiriye dilî me giyayê. Înşellah em jî ye gereglilixiyê fitratê însanlixiyê bikin, pir zêde çav ac newin. Her ku çavî me ac biwêse, qalîtê me yê kêm biwê, em ê ji însanlixiyê derkevin. Ya Rabbî tu însanlixiya me zêde bikî, Ya Rabbî tu riya me yê înê mibarek bikî. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.